Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Gelê guhdara ha vira birnin, temaşekên qudret û ezameta Xwedê vira tê kifşê. Evê ava xweş, evê berfê, befrekî xweş hatiye, zivistanekî tam e û derece jî serma jî binê hevda ye. Usa sar e, usa sar e, usa sar e. Xweda însan aha van çiya dirne, aha van newala dirne, aha van geliya dirne. Qudret û ezameta Xwedê dibîne. Heçî dixwaze qudreta Xwedê û ezameta Xwedê bizane bira hema tefekurê van çiya bike. Ya Rabbî te çiqa xweş çêkîne. Xuda Teala ev çiya xistine dîrek, xistine stûn. Nava wan de ev wadî, ew av derbas kiriye. Ger em hemî tefekur bikin, hemdê Xwedê bikin, şikrê Xwedê bikin, Xwedê çi nîmetê mezin dane me. Ev avana, ev çiyana, ev darê hanê hemî darê meyve ne. Em biharê tên yanî havînê em vira meyve top dikin. Yanî cîkî ecêb û muhteşem e. Aha vî milî ji me nîşanê we. Hefte hefte em tênê vê derê ha digerin. Xwe re qudreta Xwedê, ezemeta Xwedê tefekur dikin. Xuda Teala Celle Celaluhu ummeta Pêxember aleyhîsselatu wesselam islah bike. Lîderê ummeta Pêxember islah bike. Meznê ummeta Pêxember islah bike. Nefsa me ewelen islah bike. Ez we hemû emanetê Xwedê dikim. Esselamu aleykum ve rahmetullah.